Dîsa Kurd dibêjin betalî xerab malî ye. Yanî bêkarî ew xayet jê inu bêkarî ye. Yekîk bêkar bi betal bi mala xwe xira dike, fêdakê li mala xwe nake, qencîkê li mala xwe nake, zarokê xwe xwedî nake, malbata xwe xwedî nake. Fe kesê betal bi bêkar bi rûniştî bi xerab malî ye, mala xwe xira dike. Gotin hene dibê destê destê teebî li ser zikê têr. Yan yekî teebî bi kar xwarinê ji xwe malbata xwe bîne ji bona haceta xwarinê bikin. Destê rehet li ser zikê birçî ye. Yanî destê teebî li ser zikê têr e, destê rehet li ser zikê birçî ye. Yekî tu kara neke wê birçî be. Gotinek heye divê heta destê me re qirêj û reş nebe, tehma deva xweş nabe. Divê gotinek heye divê mere ji tûrê xelkê têr nabe. Mere ji tûrê xwe ne têr be, mere ji tûrê xelkê têr nabe. Gotinek jî ji bo teşcî'ê ye, yek belkî betalî lê derbas bûbe ji xwe re derfet nedîtibe karekî. Divê de babo wextê mere diz be şevreşk pir in. Gotinek jî heye divê dibê qenc kiro bi xwe kiro, xirab kiro bi xwe kiro. Yanî xirabmalî li ser mere ye û divê mere bi kar bi bi mesuliyet bidin hundirê malbata xwe di mere kar bike. Ji ber vê divê betalî xerabmal e. Mamoste ji xwe bi vî hawî xeleka me xweş û geş bû. Ez ê gotina te yî dawî tê ji me re bêjî wilo bi kurtayî. Gelek gelekî spas te re mamoste Elî. Tu gelekî tu teebê tu wexta xwe lê derbas dikî û te gelek lîkolîn û lêger li van penda te kir li li Kurdistana Tirkiye ez zanim te li wê derê pir mutabaa kir û hetanî te ev pirtûka xwe derxist û êgir kevnayê wî tune bi haziriya wî bêkêr e. Yanî yek bê got bê kev yanî bê kevnî wî tune bi xêra wî tune yê mere li dîroka xwe vegere tiştê qenc û xirab jî yanî mere derxîne lê ema mere a qencî alîkar bi pê re ji bo mere wê li pêş xîne û tiştekî xirab jî dîrok e yanî dîrok ne giş rind û baş in dîrok tiştên tê de hene xirab in urf û adat û teqalîd jî hinek jê xirab in û hinek jê baş in. Mere karibe ê xirab ji wan mere hemberî wan bisekine berabera kêm bike û tiştê qenc û hêja jî mere pêr bisekine û mere alîkar bi pêr ji bona bibe çandek bi giştî ji bo miletê me re. Zor spas ji te re û her kesê bi me re hazir bûn. Rêz û silav ji gişar.